Ev qodî ki hewaya ve çend rojeke biya mewzû el xasta li xarê rexê Bexda wan dewrûbera yê biya mewzû. Rastiya wî babet ya vê qodîka heway yê Ayislenda ye. Ev e bes bi hindê tête bikarînan xas Ewropa ku tu sehbeta tirana pavalekî xwe bike wekî dibêjin galte. Yanî sehbeta tirane. Meselen dibîjî hevalê xwe kerem ke vê esîrê vexwe. Ew birader dê ho veket bes hewa ye. Bes bi hindê ez sehbeteke tiranekê pavalekî xwe bikey. Ev qodîka heway bi hindê hatiye çêkirin. Û Se'ra wê bi çendê ye? Se'ra wê deh me 27 hezar in. Baş e. Belê. Talebî ser heye te çend ji wana firotîne? Xwedê bêj me te rastî talebî kêm e. Exleb pisyar dikin. Tên seh dikin ya pisyar dikin. Bo firotinê bi çeka bi zehmet e xelk xwe lê nade rastî. Bes çi ye talebiyek talebî dîke yanî bên seh kenê ka çi mesela wê ye çawa ye bes bi wan dê ye. Heta nûke te çend ji wan firotîne û te çend îna bûn? Xwedê me şeş qet'e îna bîn. Me du wekî difirotîn heta nûke. Belê. Baş e. Çi babetê dî hene yê ku. Babetekî dîke xerîb ev e geleka xerîb e. Ev e nûke trenda li Taylenda. Trenda sosyal medya li Taylenda. Ev e bo çi tête bikarînan? Tiştekê basît e se'rayê 55 hezar in. Bes ka çi tişt e ewilce. Ev e eger tifnê te girtî bin an te ciyûb hebin, an ser êşe te hebît, an geriya te heşik bît. Ev ê bes dê bên kê? Teqrîben bêjim dest serê mirovî veket, tifnê vediket, henasê serî ediket, faydî vê gelek in faydî vî vî babetî. Li YouTubeî search ken, Googleî search ken melûmat xir dê bo em guhên. Em tiştekî jî devxwe nabîjin. Heta em melûmatê deqîq welnegirîn em devxwe naxivîn ser çi babet e. Ev e jî nûke trendeke gelek qewî ye sosyal medya Taylanda bira. Êre me ye hey nesteleka dî, nestela ser şiklê tapa tensê. Ev e, ev nestele sê babeta pêk dêt. Serê wê fisteq e, piştingî keke û piştingî nav de marşmelo ye. Ev e jî nûke trend e. Tiştekî dî xerîb û matî, nestela Lindt. Lindt geleka marûf e, nesteleka Swîsrî ye. Xweştirîn nestela dinyayê marka Lindt e. Ev e jî ser şiklê tapa tensê ya çêkirî. Tiştekî efo ya golfê. Sera wê 17,000 in. Ev e geleka giran e. Ev hatî ji bo me ye hatî bilowbêrî. Bilowbêriya mucefef ya Brîtanî. Ev e gelek kêm dest kevît rastî. Ev e yanî heta me peyda kir yekî dibêjin af rawistiye. Ev e jî nûke berdest e li Elin Market. Ev e bilowbêriya hişikiriye bes lazim nav beradê de bît. Ev e ji se'ra wê 45,000 in. Baş e. Exleba xelk têne êre bare pitir çi diben yanî her çi tê nîken, çi tê giran. Hemî new'a muşterî me ye hey bira. Ewil car ev tiştê giran ê bîşnayê te firotin, me sosyal medya me accountê teyn, me tiktokê hey, snapê hey, instagramê teyn. Em ê teleb ya fire dikeyn bo Bexda, Basra, Silêmaniyê, Hewlêr, Duhok, Zaxo. Hemî erda me muşterî xwe yê teyn. Em telebiyê fire dikeyn. Îhtîmala şekî bîn me xwar gelek giran bît. Meselen xelkê me teqa me nekirît. Yê Duhok an Zaxo an Hewlêr nekirît. Bes mesela muşterî ereb me yê hey, yê hal xweşê yê teyn. Ez dikirim bê min ez rastî. Û wekî dike jî ev şarê em nûke li ser şarekê duwelî ye. Xelkê Hewlêr têt, Silêmaniyê têt, Ereb tên, Duhok tê, Zaxo têt, hemî neweke ser vî şarê tên û diçin. Û wekî dike ji em bêjîn yanî çîna mujtemeyê me ne hemî tebeqa feqîrî ye, ne hemî tebeqa wesatî an zengînî ye, hemî new'a beşerê tê de. Yê hey halxweş, wesat, feqîr û hemî new'a tişt me ye hey me ye hey rub'î heta girantirîn tişt. Çimkî çi ye li vî şarê Hemî new'a beşer ser tê tu çit. Girantirîn tişt di dukana te bi çendê ye? Xwedê min nemaye bes me bokseka sasî hebî bi 130 hezara bî. Ew me nemaye xilas bî. Wextekî me avek hebî ew ave bîye trend bi 95 hezara bî. Ava Blink Water ya marûf e jî ewî jî search ken mitabeê bikin. Û tiştê giran ser mewsimî ye. Yanî meselen exleb zistanê tê rastî. Tiştê giran eve hende biçek cew xweş bît. Tiştê giran nestelêt xerîb, cipsê tilaw. Zistanê exleb tên rastî. Di mahîk axiftin ya varê ye.